Kurd dibêjin cîranê har striyê ber çavê mirov e. Cîranê har striyê ber çavê mirov e. Êca îca evaya li li ana li Elmanya gelekî giring e. Yanî gi cîranê te ji te aciz bibe, şev û rokê di wê te derxin ji wî xanî. Fe îca divê tu li xwe miqate be. Divê tu li xwe miqate be. Îca ême li welatê me gi cîrankî mero har baya yanî bê ya sitar. Wa wê lê bû. Yanî cîranê har wek strî strîk li ber çavê mero be û mero tim jê bitirse. Mero tim jê bitirse gi gi meselen heywanek mero têkeve zadê wî de ya têkeve hewşa wî de ya zarokî mero zaroka wî xê yanî ev cîranê har gelekî mamela wîna zor û zehmet e. Fe fi'len wek strîkî li ber çavê mero ye. Cîranê har. Cîranê har striyê ber çavê mero ye. Ca cîranê baş wek gava di me got cîranê baş yanî divê gi cîran li cîran divê mero cîranê xwe miqate bi wê baş be. Îca gi yek wek har be û tu çiqasî jêr baş be jî û tu melaîket bi xwe jêr bike erd jî û gi har be. Maneta xwe divê tu bar kî. Hel tune ji xeynî barkirinê. Ma a hela wê tu bar ke û tu xwe jê xilas ke. Her ji xwe re cîkî din. Hel ev e. Li vir jî ana wilo ye û zemanê berê ê me jî wilo. Zemanê berê jî yanî cîrantî bes bi rastî cîrantî zemanê berê yanî alemê hurmet jêr digirt. Hurmet jêr digirt. Ji ana bêtir. Belê. Rast.